Ji bernama Sîmurg dem baş temaşevanên hêja, em bi bernameyeke nû û mêvanek nû pêşberî we ne. Mêvanê bernameya me yê vê heftê dayika girtiyê azadiyê Adem Baxiş dayika Helîme ye. Em ê niha ji dayika Helîme bipirsin, em ê bi hev re dayika Helîme nas bikin. Merheba ji te re Yadê. Ke. Tu çawa yî baş î? Wala min canê kurê te sax be. Şikir ji Xwedê re. Hûn çi dikin çawa ne? Şikir serferaz in, insan in. Berê xwe dane riya rast. Yê dî jî ew jî kesê lav neavêtiye zarokên me. Şikir ji Xwedê re. Yadê min ê jî vêya ji te bipirsiya. Min ê gota na hevalê Adem di girtîgehê de ye. Wek gelek girtiyê azadiyê. Ji bo azadiya welatê xwe niha girtî ne, zîndankirî ne. Wek dayikek em bêjin girtiyê di zîndanê de girtiyê azadiyê. Tu çi hîs dikî mesele? Hîsiyatê te çi ne di vî warî de? Xwedê te dî ez wê dora ma me nîne. Em hew korî. Zanî hew qewî rizale dît. Hew qulbe xwe da. Çi hatî mila kir. Ves neh sal bî li wê wê dewletê. Heta we çekê ket destê dijmin da dijmin dest danî ser. Kurê nexweş kenê pê va da. Nî mirov hê ser xwe va nehtî dijmin çi pişt sekinê bêje çep û desta datîne ser hev tîne tê. Dibe di çi kû dê. Ji wê vê xwe ya dî wê va te Stenbol jî navê çi ye? Hê du saete sê saete wê va ye. Kurkê kiçî çûye rizîl bûye heta hatî guhê malê. Nikare. Em vê zelal bikin ya dê te got genê pê veda ne? Belê. Genê pê veda. Li ku derê bû genê pê veda? Astoryo. Dewletê. Kîja dewlet? Dewleta Astoryo anî Yurduşê. Wê dê welê hat. Awusturya? Ha belê. Navê jî wê dê welê hat. Ê xist bîn wa awadiya da li Kampa. Kampa da bî. Ti kesî xwedê deh pismamên wî hene, xwedê deh însanê wî hene. Kimlîka xwe ji bî kir. Ne kimlîk revî hefsê derket kimlîk nedanê. Kimlîk nedanê çû. Çû xwe derbas bî Rojkê di do siso hew qedan. Hew qedan avêtin wê dê kampanya do filan û bêvan hirda wê do hirda wê do ko çi mor va vê xwe yê pê va do çi û çi bî em niza. Min jê re pere rê dikira. Guro şehîda min heye pere ji kurê xwe re rê dikira. Yekê ne got gelo ka heq însanê he ser çi hatiye 120 însanê me zêde şehîd ketiye malbata me bi xwe hey pismamê me hey kurê me hey her kes axabayê me. Yekê ne got gelo ka hev kurê hatiye çi heta kem pê va dide mehkê di meha şekê me hebî îcar ji qehroyî birim. Kurê gew mo tê do demo piçkûkî ser xwe va hat Min got ke eşkê min got bihar min got doyê ka telefonê veke min bêhiya adem ke ev dengê wî seh bikim. Telefon doyê min dî hoste. Hoste min got doyê tu çi dikî? Got dodê ez îro boş im. Got heke êvarî vê min derêxin ez ê biçim dîsa kampa de. Erê yên nexweşxaneyê wê derxin. Belê belê. Çû wê de ço derêxistîn Guhoya wê dê neka wê dê vêca ku çi tiştê wî heyî keze telefon ku çi mazamên wî tiştê wî hemî heyî li kampa da wî. Çi diçê nekoyî cihê xwe desta datînin ser hev. Vêca li me te girtî. Me seh neke heta îvoyî birê wî evê ji hefsê derketî ew jî dodê he îro ode em axaftiye min got êla kurê min me axaftiye. Got vê niho min got min niho me ne axaftiye. Me sibê nîv wê axaft. Axê wela min dî he dil ne dil nayê li bêje min lê qise dike. Min got xêr e Ehmed te tiştî sehkê ye. Got la odem girne. Min got la Evdolê got wela girne. Birine berçev kirine. Neyse em dîsa e sibî bezîm hatim re. Min got zorûno ev e hal qise te ve hîn çi dibêjî. Robî navê min nivîsî û yê kurkê nivîsî. Me jî pişt doyê mowelê kurê gew him bêjin wila negirine, him bêjin wila qereqûlê ye, him bêjin wila li Evyento Wodo ye. Mesela ji ber çi çû hevalê me? Çû çi qey ne ji ber siyasetê çû. Ne ji ber dijmin çû. He govê dosta mola me Adem, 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 Adem san neqla tehta çû. Adem robî xwe hila ew dîkê hila vê çû. Çû oxê çû derbas bî çû çiya ra çû. Çiya ra çû ew hevalê xwe sede hevalê sede nebî nav berfê de mir hevalê wî. Mala wa li Mêrsînê wa li hire. Kutekî sede bî nigên wî wa amî rizale dît peyşanetî dît çû wê dê wê dê jî kes lê nebî xweyî. Ne ku ka ev însanê heş kî ve hatiye. Adem niha li kîja girtîgehê girtiye? Ço girtiye? Li ku girtiyî niha? Li ku te hefsê de ye? Ne bijim te teke dox wê va novê hefsê jî wila mila bêjim min mij bî e nizanim mijê min nokê tê. Bêje ji teke dox duhî jî gu teke dox du saeta wê va ye. Gu bila Ferhan neyê. Nikare bê. Ew hevala xwe çûne heta serde wê dê bî keza gênc in zarok in. Ereba hevalê xwe bîbî giştî rêva qeza kirî em Xwedê pepêkiya me rênî zivirî hat. Xwedê hêdê em ne wî rêkî. Em niko. Îmkana me tunî ne em niko. Tu derî serdana wî ya na? Na wallah na, na wallah em nikorim. Dûr e delala min ê. Belkî 20 saeta belkî zêde bijî wallah. Xwedê tavê saet şeş bî hê nebî bî heft ez çi qeder bî keçikê telefon da got Ferhat tu kî deyî? Got Xwedê em nekone Stenbol. Û wê dibêje sê saetan du saet û nîvo çend saeta wê dê dûr e. Ez nizanim kî de. Wellahî bilahî cihê wî gotin jî ez nizanim. Min ji bîkê ye gotin. Peki hûn hûn çend meha carekê derin serdana wî? Hî niko ve di mehe hatî. Nû hatî girtin, nû hatî girtin. Demeş hefsê de keza demeş xestê de yexisîn girtine anîne. Ve neh sal bî li wê dê. Heşt sala maye hefsê de jî. Heşt sala hefsê de maye. Piştî dawiyê çûyê em bêjin derketî dervê welêt. Û paşê jî li wir hat kenê pê girtiye, li wir wî girtine radestî dewletê kiriye. Ay walla vêca. Niha tenduristiya wî niha çawa ye? Çawa? Yanî nexweşê çawa ye? Xwedê wekîla delala min ê gura şehîdo duhî jî kurê min gotiye min got ko te got ez ê çim xestê Biro çûye dîtiye gotiye ku leke seqat bûye vayke. Got Xwedê ez nebirim ji min re îlac anîne. Hê sax nebîbî gil neanîne. Ji ber ji ber genê pê girtibû. Belê belê genê genê pê va dobî kezeb te niho laşî bidî te te resmî bidî te te got ev însanê he hêdî ranabine vê xwe yê kî va bidê pê bimire Xwedê te cewe neke. Vêca şêx û mişewê xwe sexde û hatin çûn û milet û di sê neqla partî hat hemî hatin serdana wî siha wî pirsa wî. Xwedê avê cewê moyî welê. Em nizanê çi bikî. Erê. Îja niha mesele telefon telefon dike ne? Telefon dike. Telefon dike. Telefon dike. Cana. Rewşa wî çawa telefon dema telefon dike çi dibêje? Xwedê hewlê dêje basa nexweşiya xwe dikî û basa cizaya xwe dikî û em jî pûpûra wî dikî û ez em jî çi bikî dû deraze wê li binê dinyayê em nizo kû de ye. Gelî dûr e. Xwedê wekî hovolê kurkê nebibiyo kurî ji xwe ke ez em nezan bî yekê çike nezan bî niko yo biçe. Niko yo biçe bi kê tê. Em çi bikê ez ku. Me bijî kezebe dilê me pê boye ne anî dilê me ne pê boye. Dilê me şewite hina vê meşgula perite zarokên me lê dîsa jî ji me dûyî ketiye. Nahêlin bên vî milî cî. Heke nû behto mesela Tersûsê behto vî milî me dîsa qasê bike ku xwe çi hez kê. Hûn carê karibûn biçe Belê hem nikorî. Îja ez bawer im bi zanetî naynin ne bi zanetî naynin ku malbat nerin serdanê wan nekin. Welê çêdikê xwedê. Dayika Helîme mesela hevalê Adem ta li vir bû çi kar dikir? Xwedê kar ebî ez gûyî dema berdan. Yanî berî vê demê wergirtin dema di. Te goya şeş sal berê ji tê dimaye. Belê belê heşt sala ma tê de. Erê. Ew birayê xwe her du hefsa Ermenikê bî dûr bî. Em du çoyê heta êvayê kotekê ev dikoyê. Em ziviriye welê jî me goto şikir ji Xwedê re me em cewkê dînin we bibînî bes e. Tê de çeqa wî şikest bî. Heta herepê me ne alçî kiribîn filan bêvan axir di meha Bela xwe kûçko jê venekirin. Got navê te heye û got tu tişto dikî tu derk tu her tiştî dikî. Bela xwe jê venekirin. Gotin ez ê ciza ez ê pera bidim razênim hema wî bela xwe ji min vekî heqê çixora çoyê virûne we. Got na wala em qebîl nakî divê tu çî hefsê. Girtin birin çû nîdeyê çû wê dê mehkema tê de got qebîl nakim. Me berd. Ez ji no sekin me, ez nomînim nav adyo de. Nav ehlê qebûl nekir. Belê, qabîl nekir. Robî ser xwe got te kû dê vê got min din Sêrtê. Don Sêrtê çû Sêrtê. Sêrtê jî Robî ser xwe êxistin oçiqê. Got qey tu mehkê di meha moytê de derkeve. Got temam. Çû çû oçiqê got here deh roja malê be. Dir xwe da izna wî dolê hat. Kurê gev hêdî neçû. Çû pirsî got cizayê te derketiye divê tu birevî. 10 sal ciza şer hatiye. Ketirê çû vêje gul hingê jî mikê nekê molî mîrat biyo qardiyano ewodiyo wî nedanê. Kimlîko wî nedawê. Te goya piştî hat malê û Goşter 10 sal ceza hatî dihê û ez narim. Wî wî cezayek jê ratibû, cezayê siyasî bû jê ratibû. Tabî, nexwe çi bî? Em yê siyasete bêje te. Erê û paşê îca? Bêje te tu dev ji vê tiştê bernadî. Em pê te teqîb dikî, em zanî te çi dikî. Ewa jî got xwedayên min şer jî kiriye dev ji doza xwe bernadim. Ev keçika me xwestî jî jê re got. Got wela ew dev vê tiştê bernade min ew dijmin bî, birayên wê ne rast bî. Kurkê got xwedê ez qebîl nakim, min ez ê canê xwe fidayê wan bikim, ez dev vê tiştê bernadim. Vêca kimlîk nedane, ne kimlîk dabiyane ti tişt nahta serî li wê dê, kimlîk nedane. Hefsê de kimlîk nedane. Got jî got kimlîko min din min zanîn. Zanîn ne sakiniye nedanê. Çû wê dê hêva hat wêva çû ve 9 sal bî. Ben 10 sal bî li wê dê. Êkê nego gelo ku tu ji kû vatî, tu çi însanî, tu çayî. 10 sal di kampê de ma. Ha 9 sala ma kampê de. 9 sala çawa di kampê de ma? Wala ma. Ma ha îro hat vêca dîsa vêca eynî cezayê te berê eynî eynî ye. Te efû nebe. Ê hema hewcî wî 10 sal di kampê de bima 9 sal 10 sala ji xwe cezayê xwe bikişenda car diqene li mala xwe bane. Çêtir bî Xwedê ji te razî. A me gotê me got neçe jî hûlê filan bêvan got bela xwe ji min venakin wila ez ê biravim biçim. Çû wê dê heza însanê me bi xwe li wê dê ne. Yê me nas li wê dê ne. Yekê nego ku hev kurî ji kî bû hatiye ka çi ye hema bi şihet bî hema em bipirsî. Ya dê ê li wir giş wek wî bûn wela Aynî wel aynî. Xwedê di birayên di birayên bî ku min li wê dê ne. Pismamê min ye helo. Nûra Xwedê sisê. Min ya çi bike. Erê îca niha mesele niha rewşa wî çawa yê niha mesele. Rewşa wî rewşa wî welê ez çi dibêjim te nexweş e hefsê de ye. Kes em nizan kî biçe neçe em tijê nizanî biçe sihê bêjin tu çawî tu çi te hatiye em nizanî kezeb ew e cayekî telefonê bide ew ew e cayekî serê ewil ew jî hovolê kurkê gotiye gotiye Ferhat ka em çî hovolê min jî wê de ye em çî sihkê dî hefsa wê de navê wê jî heye Quzirqurtê min ji bîkê ye. Robiya kurkê ereba xwe biriye, kuriye xistî tê de Xwedê pêxembera sond xwe got me 20 milyon daye heta em kone vê. Ji ku me kul dîtine. Ji ku me dîtine. Kezeba me şewit. Allah kurê min yê çûyî 15 16 salî bî. Ha birê Zeynebê, havalê wî bî. Xwedê ya Rabî estağfurullah azîm lê kesê wey me nedîtiye. Wala me hew xwe hatin çûna hefsêkê ye. Heyo Sêrtê, heyo Bodmanê, ketiye Bodmanê de, ketiye ya Ermenikê de, ketiye ya Çîlekê de, ketiye ya vî milê he de, ya Silîvkê de, yê kiçî Silîvkê de bî, yê dîlvê dê bî. Ez em mirim. Em mirim xwîşka me ev e kul û derda mirim hîdê em ew dî nokî em niko ragî. Dilê mû kezeba mû vo ye, dilê mû îza zehmetê mû vo ye, ew jî rih bî, ew jî ji xwe yê mezin. Salkê di sala ma nav havala şehîd bî, bira yê kiçîtir xirabtê kir, ew jî navê î de ket heta nuh jî dijmin bela xwe jê venake yê kiçî, evê hevê ci hû kir. Xwezî ev rizale nehtibiye û seyî. Conê wa sax. Her şikê ji Xwedê re şeref û namîs in, serferaz in. Lê hema delala min ê pêxweyîtî jî nexweş e. Rast e. Rast e. Ne welê ye jî. Gelek min li hovolê xwe pirsî biya. Niho mesela bo pê tên hefsê de li hefsê de bû ev ji wê hovolê xwe bî zanoke. Lê ew qu rizaleta kurê min dîtî li wî çiyayî, wê astarya. Wê hefsê de, wê xestê de qey hindik bî. Yek polîs e. Bêje roja e hatîm here û heta niho vê saetê gul se min sekîniye gilho min dike. Gilho min dike bêje gotine 10 sal ceza ji te re hatiye. Ji xwe dehebî îcir cih daye ha. Şekê min heye, tansonê min hene. Heta sibî bêje şekê min dî bişte ketiye bin nigê min. Bêje hin ji qehra vî kurkî vî îca em kuştî. Hingî li hefsê xesê de ji ku me ewadiyê wî dît xestê de kenepê badayê laşê waramî bî û naştexilî û havalên di çû nika ya em gelê pê izilmî ji bî. Dema vica got dadê ez ê îşiv derkevim min got şikir ji Xwedê re dayê ha ji xwe ebe mala Xwedê ava filan bêva. Dî bî êvar min dî jê wayî hat gule girt. Negirtibiyan dîsa şikê bila tê de bû. Yanî te wan dîmena jî dî hinekî dîmenê wî nexweşxaneyê ji te dî te got reş bûyî mor bûyî werî hinek wana jî te dî şî. Belê wela ha Xwedê laşê ha gura şehîda ha hûlê we amî bî keze. Ha li rûyê wî wey neynûkê min sox bî bî hûlê çiqa laşê wî ne dinyayê de xwe qeliqand ji mirinê derket ez ku ji mirinê derket. Vêca bera Xwedê bela xwe bide we. Vêca çûn kurî girtin. Girtin hûlê rizîl kirin. Erê girtin û zîvirandin vir. Belê. Her da danê vê da danê vêca me sehnekê zar û hevalên wî çûn pirsîn, çûn qereqolê, çûn emniyetê ka hewe çi jê kiriye. Tu nebêjî geze dema xestê de xestê de se kurkî sekinî ne dema navî derket Adem Bahaş Se sekinî bela xwe jê veneke heta girtin. Xestê do girtin. Yê kezebguh nekoyim devê qampa pê me ne deriyê qampê. Got min dî destê min danî ser gulan polîsê me te girtî. Rabbî hidiya wî jî welê bibîne. Rabbî Xwedê bela xwe bide wan. Gelek spas mala te ava be. Temaşevanê hêja em vê hefteyê jî giyan dawiya bernama xwe. Heya heftekî din ê ji bernama Sîmûr kom bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.